Dema ku dîplomatên Rûs bingeha xwe bi cih hêlan û ji Amerîka derketin, şêwazê lojîkî yê Serok Obamayê derxistinê cardin ji aliyê kesê ku dê cihê wî bigire dibe pirsek. Ez gelek derbarê hakeran dizanim. Êrişên înternetê gelek ya bi zehmet e bihête destnîşankirin. Dibe ku yekî din be. Her wisa ez gelek tiştan dizanim yên ku kesên din nizanin. Bi vî awayî ew nikarin piştrast bin. Eger wî bawerî bi xwe hebe wek serokê divê ew êdî bi vî awayî neaxive. Di rojên dawiyê de nûnerên di asta bilind yên her du partiyan de karê cyberê yê Rûsya şermezar kir û heta daxwaza sizayên girantir dihête kirin. Ev biryara piraniya Komîteya Îstixbarata ye û bi zelalî hemû endamê Komîteya Îstixbaratê di Kongresê de ji Komariyan û Demokratan agahdar in. Kes ji me guman di vê de nîne, bi tenê Donald Trump nebe. Lê kesên nêzîkî Trump serokê hilbijartî dibêjin heta hemî belgeyên berdest yên îdara Obama nehêne dîtin biryar nahên standin û destnîşan dikin ku ne bi tenê Rûsya êrişên bi riya înternetê pêk tîne. In 2015, China took. Sala 2015 Çînê bi milyonan tomar û datayên hessas birin. Kesên wekî min yê di hikûmetê de her wextê kar dikin. Têkildarên ewlekarî û Qesra Spî daxuyanî nedan, helwestek wernegirtin û tiştek nekirin. Li gor nûneran di dema hilbijartinan de peywendiyên hessas û datayên girêdayî hikûmeta Amerîkî rewşek cuda heye. Li vir cudahiyeke heye di derbarî kanî Rûsan çi kiriye. Wan ne bes data dizîne. Wan kiriye çekek di hilbijartinan de xwestine bandorê li ser encaman bikin û duberiyê bixin nav Amerîkiya. Ev tişt got Çînê çi caran nekiriye. Serokê Rûsya Vladimir Putin hîç reaksiyonek bilez ya tolvekirinê dijî Amerîka encam neda, da ku helwesta Trump qazanc bike. Bi hêvî me ku dê me peywendiyê gelek baş digel gelek welatan hebît, ji wan Rûsya û Çîn. Di rastiyê de dema sûnda destûriya ji bo serokatiyê tê xwarin, wî çaxî Donald Trump li ofîsa Glover ji Obama zêdetir dê çav bi berpirsên hikûmetên biyanî bikeve.